Di gemiyekê de di nav rûbar yan jî çemê Rhein de li Köln ji bo karekî rûdaw ku di demên bihêt de dê bibînin ew kar çi bûye. Dengxweşekî Kurd bi taybetî di nav ciwanan de û bi stranên xwe yên Kurdî, Erebî, Îngilîzî, Almanî hûn ê hinekî fêm bikin behsa çi dikin, behsa rap dikin. Ew dibêje ez şerîf me, mebesta wî ew bi xwe ye, ew mêvanê me ye na. Û ez ê çend pirseka jê kem ji zû ve me Şerîfê Umerî nedîtibû. Çawa yî? Spas, hûn here bin. Şerîf ez pêşiyê pirsa te bikim, korona çawa derbas bû? Bi taybetî ew dema ku hinekî dinya hatibû girtin, zehmet bû, çi dibêjinê êdî aheng nebûn, şef nebûn, Newroz çû, çawa derbas bû can? Destpêkê de spasiya kanala Rodaw dikim ku ez îro mêvanê him im. Bi rastî ew dema korona de û heta îro jî dema koronayê mixabin lê ne wek berê wexta ku destpêkê dest pê kir dema korona demek yekcar ne baş bû. Bi rastî karê me giş sekinî me ne me karîbû kar kiriba. Ji xwe kar deyne alîkî yanî rewşa nexweşiyê jî ne baş bû. Xelkê me yê yanî em ser ehlê xwe tirsin, ser miletê xwe tirsin, ser xelkê xwe tirsin. Ja yanî bi rastî yanî dinya biçûk e. Yanî wexta ev nexweşiya hanê derket yanî me bawer nedikir yanî dinya di roj û şevekê dibê guhertin. Nexweşî kulo mezin û dinya û yanî ji xwe kes nikare wê bisekinîn û heta hane jî nehatiye sekinandin. Lê di wê demê de bi rastî em di mal de bûn. Me gelek gelek me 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 giringbûna hunera xwe nas kir. Bi rastî me bi live derbas dikir, bi strana, ser WhatsApp, ser înternet. Me bi hêdî xwe diparast em ji malê dernediketin. Te zane parastin wilo ye yanî. Ro demek ne baş bû, ne xweş bû lê dîsa jî qediya. Şerîf piştî strana te ya Ewropa di wê demê de hizra projeyekê din ji bo straneke din li cem te ne çêbû? Bi taybetî ku mirov li mal e, wexta wê heye zêde kar bike, em tiştan tiştan biceribîne, bizanibe ka çawa dê li hev bên. Gelek cara karê we jî bi taybet rêb de wisa ye. Piştî ev karê dawî min belav kir bi navê Ewropa, ew klîpa min bi kurdî û bi erebî û bi almanî got. Min min albomek hazir kiriye. Yanî şeş heft stran min hazir kiriye û sê çar klîp jî min jê re hazir kirine. Ji xwe min ana belav nekiriye. Lê di demek gelek nêzîk de ez ê albomek gelek xweş belav bikim. Hemû rap e? Na, na. Reggaeton e, rap e, hip hop e. Em me gelek stîl me gelek stîl bi kar aniye. Ji xwe min di vê dema hanê jî ne hew karê hunerî tenê jî dikir. Min wek networkekê çêkiriye li ser înternet. Navê wê na Oriental Network e. Menîcerê wê ez im. Men. Ji bo çi ye? Ew ji bo hunermenda ye. Em hunermenda youtubera tevlî xwe dikin û em karê wana li ser hemû dîjîtala, hemû platforma em belav dikin. Em ji war mafê strana çêdikin bi îngilîzî. Copyright. Copyright, e. Em copyright çêdikin, em mafê hunermenda diparêzin. Em ji xwe em projeya çêdikin ji hunermenda re. Alboma çêdikin ji hunermenda re. Me hunermendek dît dengî baş be em jêr albomekê çêdikin an em jêr stranekê û klîpekê çêdikin. Ev kare ev karenekê karekî hunerî biznis e. Rast e. Karekî production e û bi taybet ez alîkariya hunermenda dikim jî û hunermend jî gavên baş didin. Me em bi hêdî bi hêdî dixwazin studyokê biçûçik çêkin, studio live û em dixwazin jî di demê pêş de jî studyokê vekin ji bo strana. Yanî em strana tomar bikin, em strana ji hunermenda re qeyd bikin. Şerîf û berî wê te stranek hebû bi Miyamor bala min jê hez dikir hinek tişt jî bala min kêşand. Te çakêt li xwe kiribû lê ne weke çakêtê me rengê te yê taybetî bûn dîsa. Ew çi stîl bû? Keşkek li gel we bû, Alman bû, çi bû ew çawa bû ew stîla wê? Hin du kes bûn? Belê strana Miyamor ew keçika bi min re ne Alman bû Kurd bû. Kurd. Kurd e. Ew ya yanî youtuber e. Karê hunerî jî dike. Navê na Ronya Ismaîl e. Û xortê bi min re jî gelekî bi nav û deng e. Navê Omer Hemo ye. Ew klîp. Ji Rojavayê Kurdistanê. Eh, ji Rojavayê Kurdistanê ne. Miyamor bi bi Ispanî ez bawer dikim û bi Îtalî jî ez bawer dikim. Ne sed sedî texmîn dikim. Ji xwe navê wê na yanî yara min yan bi erebî dibêjin hebîbetî. Stran bi gelek zimana bû û ez zanim tu ji wê stranê gelek hez dike. Bi rastî ew stran dengek gelek mezin da û ez karim perçak ji wê stranê jî ez diyarî we bikim. Min min berî sê roja stranek bi taybet gelek xweş çêkir bi navê Kî ne hûn kî ne em Kurd in. Rastî ev stran gelekî giring ji min re. Ji bo wilo jî ji ber ku ez hûn ez îro mêvanê we im em bi hev re ne ez ê parçak ji vê stranê diyarî we bikim da stran demek nêzîk di bela bibe hûn bibînin. Kî ne hûn kî ne em Kurd in. Em xwediyê vî warî ne em Kurd in. Mîtan û mîdî ne em Kurd in. Ji gelê arî ne em Kurd in. Kî ne hûn kî ne em Kurd in. Em xwediyê vî warî ne em Kurd in. Mîtan û mîdî ne em Kurd in. Ji gelê arî ne em Kurd in. Bila dû dijî surprise bê. Spasiya te dikim. Spas. Pirsek dimîne Belê. Di nav hip hopê de, di nav rapê de, heta di nav pop jî de gelek caran ev hunermendên stranbêj ew bi xwe stranê xwe dinivîsin. Hûn ji bi xwe dinivîsin, tu ji bi xwe dinivîsî? Stranê min 80 heta 90 ji sedî ez dinivîsînim, ji xwe heval giş zanin. Lê carê heval jî alîkariya min dikin. Gelek helbestvan hene alîkariya min dikin. Yanî meselen şaştî hebin, gotinên min şaş gotibin. Mesela carê yanî gramatîka a hune a zimanê kurdî gelekî zehmet e û ji xwe di hunerê jî gelek zehmet e. Heval alîkariya min dikin lê pirrê stranê xwe 80 heta 90 sedî ez nivîsînim. Kengî kî ne em û ew albûm ew berhemê te diyar? Heftîk. Heftiya bê? Heftiya bê ya. Serkeftin ji te re spas. Spas. Heft sifir do Şerîfo yo yo. Spas. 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 Gelek spas. Şerîfo mêvanê me bû. Spas.